Zimanê helbesta Bilbilê Dilşadî ya Seydayê Tîrêj. Nivîskar Husên Muhammed. Pêşgotin. Mijara vê kurtelêkolînê ziman û rêzimana helbesta Seydayê Tîrêj Bilbilê Dilşadî ye. Babet tenê ziman û rêzimana helbestê vedikole, eger ne ji zarûrî be ev nivîsar naçe nav mijarên edebî, hunerî, civakî yan siyasî yên helbestê. Tenê xwe bi ziman û rêzimana vê helbestê ve bi sînor dike. Seydayê Tîrêj bi navê xwe yê jidayikbûnê Naîf Heso 1923 an jidayik bûye, 2002 an çûye ser dilovaniya xwe. Yek ji navdartirîn helbestvanên Kurd yên sedsala bîstem e. Bilbilê Dilşadî jî Belkî naskirtirîn û hezkirtirîn helbesta wî ye. Helbesta berbehs bi çendîn awayên hinekî ji hev cuda bi nivîskî hatiye qeydkirin. Ew her wiha bi çend dengên cuda jî hatiye strandin. Bo nimûne bi dengê hunermendan Seîd Gabarî, Şirvan Perwer û Xecê. Bilbilê Dilşadî sala 1975 an hatiye vehûnandin. Ev lêkolîn bo xwe amadekirina nêzîkbûna 50 saliya wê 2025 hatiye nivîsîn. Li jêr em pêşî tevahiya helbestê bi nivîskî pêşkêş dikin. Di neqilkirina helbestê de çend guherînên rastnivîsê hatiye kirin, hatine kirin. Bo nimûne li gor kurmanciya nivîskî ya niha kopula Ji peyva berî xwe hatiye veqetandin wek derdê me giran e e ji giran hatiye cihêkirin cudakirin li şûna giran e e bi giran ve be. Her wiha hinek guherandinên xalbendiyê jî hatine kirin. Bo nimûne veguhastina cihê bêhnok vîrgul komayê ey bilbilê dilşadî koma vîrgul bêhnok hela werbike fîxan li şûna ey bilbilê dilşadî hela bêhnok werbike fîxan. Tu guherandinên guheranandinên zimanî yan rêzimanî me di helbestê de nekirine. Bo nimûne me tu tu meşhûr e yan nivîskar nekiriye tu meşhûrî ya standard. Guheranandinên rastnivîsînê û xalbendiyê tenê bi armanca zelaltir fehmkirina helbestê bûye ne bo destnîşankirina şaşiyên helbestvanî bûye. Watenasiya helbestî Pêşî pêşî beşek beytek ji helbestê bê xwendin, malikek ji helbestê tê xwendin, paşê wateya wê bi zimanekî sadetir, zelaltir tê bê xwendin. Helbest wateya wê rêz bi rêz. Ey bilbilê dilşadî hela werbike fîxan. Hey bilbilê keyf û dilxweşiyê ka wer were hewar û gazî bike. Derdê me giran e ey bira birîna me kûr e Derdê me giran e birawo birîna me kûr e. Gorî te bitin cerg û dil û mêlak û hem can. Qurbanî te bin ceger, dil, pişik û ruh jî. Dengê te yî xweştir ji ney û nay û bilûr e. Dengê te ji yê amûrên muzîkê, ney, nay û bilûlê jî xweştir e. Sê hawe te deng, yek ji sirra bayê siba ye. Sê awayên şêweyên terzên dengê te hene. Yek mîna serma û seqema bayê spêdeyan e. Awayê dî jî dijî dengê şixuşîna dehl û reza ye. Awayê duyem wek dengê xuşexuşa daristan û rezan e. Hawê sisiya ji bêhna şemamok û gula ye. Awayê sêyem wek bêhna gundirok û gulan e. Lewra ku li dinya tu bi nav û tu meşhûr e, ji ber wî dengê ye ku tu li dinyayê navdar û naskirî yî. Karwanê me va bi rê ketî lê şev reş û tarî ye. Karwanê me va ye, ev e, ketiye rê lê şev reş û tarî ye. Sermaye terez kuliyên di berfê her dibarî. Sermaye terk teyrok gijlok e kuliyên berfê bi berdewamî dibarin. Bahoz e. Çelapek têne me ji her çar kenarî. Bayekî xurt tê ji her çar aliyan ve berfa şil li me dibare. Warê me Warê me welat e ey heval, rêça me dûr e. Cihê hedefa me welat e. Hevalo, riya me dûr e. Çar hawîr me diz û keleş in, têk dane dijmin. Li her çar aliyên me diz û rêbir hene. Dijminan tev dane, têk birine, wêran kirine. Me ji hev radqêtînin, bir bi bir heyf û mixabin. Me kom bi kom ji hev ji reh ve ji hev vedibirin heyf û mixabin. Qet çare û umîda min nemaye bilbilê min. Ti çare û hêviya min nemaye bilbilê min. Meydan e ji bo hirç û çeqel gur zûrezûr e. Meydan ketiye destê hirç û çeqelan lûrelûra dengê guran e. Meydan e ji bo hirç û çeqel rovî û keftar. Meydan bûye ya hirç û çeqelan rovî û keftaran. Gorî te bim bilbil ji ser darê tu wer xwar. Ez qurbanî te bim bilbil ji ser darê were xwarê. Da pêk ve mijûl bin bi xwe çend rojên dî di dijwar. Da ku van rojên dijwar bi hev re bixebitin. Îro li me ferman e li ser gerdenê şûr e. Îro fermana mirinê, qirkirinê li ser me heye, şûr li ser stûyê me ye. Destê destê tewqiyê îro ku em herdu bidin hev. Divê em îro destê parastinê bidin hev. Çend sal û zemanên di xerab jîn em di gel hev. Çend sal û zemanên xerab em bi hev re jiyan. Dinya bi xwe dewran e, bizan geh roj e Geh şev e, dinya bi dorê diguhere, bizane carinan roj e, carinan jî şev e. Geh tarî û dûman e û geh rewşen û nûr e. Hin caran tarî û mij û moran e, hin caran jî ron û geş e. Dîna xwe bide nik bayê barîn ey birader. Bala xwe berê xwe bide bi aliyê bayê barîn. Birawo hevalo. Stêra sibê îro ji şerqa li me da der. Stêra spêdeyê îro ji rojhilatê li ber me derket. Rewşen kirî Kurdistan bi carekê were wê seraser. Wê Kurdistan bi carekê jî serî heta binî ronî kiriye. Nîşana sibê ye fereca xêrê ne dûr e. Nîşana spêdeyê ye berbanga mizgîniyê ne dûr e. Piştî wê stêrê bi xwe berbanga sibê ye. Piştî piştî wê stêrê bi xwe destpêka spêdeyê ye. Wê roj hilê rohnî tê keve şûna şevê ye. Roj dê derkeve, ronahî dê cihê tarîtiyê bigire. Karwanê me wê bigihêje war û meqsedê ye. Karwanê me dê bigihêje binecih û armancê. Çerxa felekê herdem bi fetl û ger û dewr e. Çerxa dinyayê herdem dizîvire, diguhere û dewr dide. Çerxa felekê herdem bi fetl û ger û dewran e. Çerxa dinyayê herdem dizîvire, diguhere û dewr dide. Hêvî û hewara me di Yezdanê dilovan. Dua û gaziyên me ji bo Xwedayê bi rehm. Umîd me herdem bi xwe serdarê li berzan. Hêviya me her gav bi xwe ji serok li berzan e, li barzan. Wek Tîrêj dibêje, jîn divê kotek û zor e. Mîna got Tîrêj dibêje, jiyan pêdivî ye, mecbûrî û zerûrî ye.